Diyarbekirê otelek vebûye. Ew otelê de xanimên ku ducanî ne têne wê derê xizmeteka gelekî xweş dike. Hurguliyên vê ewkê, vê xizmetê em ê ji hevalê xwe Ahmet Yokuş werbigirin. Ahmet Yokuş li gel min e. Ahmet, siba te bi xêr be. Do tescîlkirina ya qedayîf bû. Xebereka, nûçeyeka gelek xweş bû, girêdanek gelek xweş bû. Îro Xanimên ku ducanî ne, îmkanên wan, derfetên wan tune ne ku ew ê li ber zarokên xwe bisekinin li nexweşxana, li wan kolan û kuçeyan, li ba eqreba. Ca îca xizmeteke gelekî mezin a hatiye kirinê. Ev çi xizmet e Ahmet? Husên Eker, Ez di serî de silavê xwe ji te re û ji mêvanê te re dikim. Bi rastî ev otele taybet gelek gelek girîng e ji bo heremê. Yanî lewra ku dayikên ku dikevin nav ciya zarok tînin dinyayê li nexweşxaneyê, zarokên wan hinek nexweş dibin, hinek seqet tên. Ji ber vê yekê lazim e ku tedawiya wan li nexweşxaneyê dewam bike. Lê belê dayik jî berê otel tune bûn, li derva zivistanê li derva bûn, havînê dîsa li derva diman gelek perîşan dibûn. Yanê dayikên ku ji xwe hemû tên vira li navçeya tên, li gunda tên, li bajarê dinên tên gelek zehmetî bû û Wezareta Tenduristiya Tirkiyê ji bo ku dayikên Ku heremê ji bo ku rehetî bikin dema ku zaroka dinyayê ji wan re otelê vekir. Navê vê otelê jî Otêla Dayika ye. Bi tenê dayik karin di vira bimînin. Niha bira kamermanê min Ayhan Yaşar nîşanê we bide. Niha hûn jî dirinin dayik hane li vira. Van dayika di nava heftekî de ku ketine nav ciya hinek kura aniye dinyayê, hinek keçiyan qîza aniye dinyayê. Ew jî niha zarokên wan tedawî dibin, ew jî di vê otelê de dimînin. Hemû razandina wan, xwarina wan, serşûştiya wan tevekî di vê otelê de van îmkan dibînin û bê pere dimînin. Ji aliyê din jî dîsa hemşîre, dîsa tîmên tenduristiyê jî ji bo dayika, ji bo xwedîkirina pitika jî wan her wiha jî agadarî dikin. Hetanî niha em karin bêjin 2500 dayik di vê otelê de her wa xizmetê dîtê û vê otelê her roj jî doşekê wan zêde dibin. Lewra hewcedarî jî heye. Bi rastî mesela beriya weşanê min dayik re xeber da hinek ji Kulpa Diyarbekir hatine, hinek ji Siwêrekê, hinek ji Nisîbîna Mardînê hatine yanê ji cihê dûr hatine. Van dayika eger ku vê hotelê tune biya ê nikaribûna şîr bidana pitikê xwe. Lewra lazim e ku dayik Rojê deh, 12 cara şîr bide pitîka xwe. Dayikê ku li vir hem îstirahet dikin hem jî li gorî hewcedariyê diçin şîr didin zarokê xwe. Dema ku zarokê wan baş be ew jî berê xwe didin gundê xwe, navçeya xwe. Mêvanê min jî heye serbijîşkê nexweşxaneya Welîdana Diyarbekir birêz Doktor Muhammed Asena jî mêvanê min e. Em jî xebata Vê xizmetê em ê jê bigirin ez benê gelek em dirênin dayik jî pir memnûn in. Ji ber çi hewcedarî hebû ji bo vê otelê? Ez pêşiyê dixwazim bêjim roj baş Diyarbekir û roj baş hemû welatê me. Em ana nexweşxana weledandinê zarokan e. Vî nexweşxana me heft sal berê hat amadekirin. Dawiyê pênc 15 meh berê girêdayê nexweşxana Gazî ya Şargîlê bû. Evî ciyê dayika jî sala 2013 de hat amadekirin. Ana berê 37 hefte gede ve wexta tên dinê em vana dibin bi prematûr. Prematûr be bike wexta em dikin kuvêzê nav nava kuvêzê de carna 20 ro mehkî dimînin. Îca em dibên kî gerek dayik du saet sê saet carkî en hindik şîr bide gedê xwe. Ji bona wî jî dayik em bişînin malê ji bona me zehmet e. Em carna bi telefona telefon dikirin em nedigihîştin wan. Ana em cî çêkirine vî nexweşxana me da 13 heb ciyê me ji bona dayika em amade kirin. Wexta em mêze dikin rojê navbera 60 û 80 heb doğum tê nexweşxana me çêdibe. Wana jî şeş heb heft hebê wan prematûr in. Yani berî 37 heftê tên dinê. 13 heb cî jî ji bona dayika me bes e. Em jî dibên kî bira nerin malê. Wexta em telefon bikin ji bona şîr tên şîrê xwe bidin gedê xwe du saet sê saet carkî em ê vê derê dimînin û tên xwarê şîrê xwe didin dîsa derdikevin jorê. Vê derê rojê sê cara em taştiyê wan û nanê nîvroyê jî em her tiştê wan em hezir dikin em roja wan çaya wan her tiştê wan ye mitfaxa me jî heye. Pitikê ku hatine dinyayê yanî lazim e ku şîrê diyê ji bo wan şîfa ye derman e jî ne wisa lazim e yanî ev jî ji bo tenduristiya pitikê jî baş e. Tenê ne şîr. Em dibên kî du saet carekê bila şîrê diya xwe bidin belê em eger em şîr nedin şîrê diya wî tune ve em mama didin tiştê dinê didin ew jî ne weka şîrê dayika ye şîrê dayika pir qîmetlî ji bona me hem ew hem jî em dibên kî bira ji diya xwe neqete gedekî wexta ji diya xwe diqete yani bê şefqet dimîne Bîna diya xwe belê wexta bîna diya xwe digire ev ya jî tedawiya me de basamexekê ye ne tenê şîr ew ê şîr jî dide digire hemêza xwe ev ya jî Gede daha çêtir baş dibe, daha xweştir dibe be gede. Yanî niha em derine nexweşî ve tevekî ji derve hatine, piroyî ji derveyê Diyarbekir hatine. Ana ez dixwazim ji ya bêjim, belê ana Diyarbekir welatê me de merkezekî pir muhîm e. Ji bona vî jî ne tenê Diyarbekir em 16 heb, 13 heb evê me heye, qeza me heye. Xilafê wî jî îro behsa Rihayê dikin, ji Rihayê Sîwerekê gelek nexweşên me heye. Nexweşên me nîvî ji Sîwerekê tên. Xilafê vî jî ji Batmanê, ji Mêrdînê, ji Heqariyê gelek nexweşên me tên. Evê derê wexta tên em dixwazin kî wexta dikevin hundir gede çêdibe, hingî dikevin bin stresê ne. Em dixwazin kî em stresê van bînin en hindik, en bînin nizm bikin. Belê. Belê gelek spas dikin ji we re ji bo wan xizmetê we re. Lê belê xizmetê wê nêka jî heye ku sezeryan yanê Wezareta Tenduristî sezeryan pir dixebite ku bira dema ku welîdanê ku bira bê sezeryan be. Niha wê jî serfirazî ke û di Tirkiyê de hûn bûne yekem yanê. Hûn karin gelo ji sedî çend e sezeryanê we ê li Tirkiyê sedî çend e? Belê zor spas a nexweşxana me veredandina zaroka ê Diyarbekir vê derê em dibên ne sezeryanê me 8% e. Wexta em welatê xwe mêze dikin ev ya 40%, 45 ye. Em dixwazin kî bira weledandin bi normal be, ne bi sezeryanê be. Ev ya ji bona çi ye? Wexta gedekî normal tê dinê qenala diya xwe derbas dibe, ev ê derê evê wî de kezeba wî de av heye. Ya wela dibe. Gede jî baştir daha baş dibe, daha xweş dibe. Em ji dibên kî ji bona vî ne sezeryan ne sezeryan. Ji bona vî jî ana em Tirkiyê de bûn yekemîn rast e. Sezeryan orana me wexta em mêze dikin 8%, 9 e. Ev ya ji bona me tiştekî pir pir xweş e. Em gelek xêrxweş in ji bona wî. Gelek spas serkeftin ji we re. Zor spas, zor spas, zor spas. Husên Eker, bi rastî dema ku van otêle tune bû, yanî berê nexweşxane tune bû, ne bi tenê otel, nexweşxane tune bûn, ambulans tune bûn, pirîk tune bûn. Yanî gelek dayik, gelek zarok li navçeya mixabin wextê ku du can bû, pîrek canê xwe da, hem hem canê xwe da hem tika ku di nava wê de bû ew jî canê xwe da. Lê niha em karin bêjin li heremê li gelek bajaran nexweşxane vedibin, vebûne, xizmet didin û wek xizmetê van hotela jî hene. Her wiha he ev jî tenduristiya gelê heremê jî û tenduristiya bi taybet dayik û pitika jî xweş dike, baş dike Husên Eker.